Birahîm Ronîzer, Xwezî min bawer bikira. Li çi? Li sidê û ridêya gotinên di nava min de. Çima? Wê her tişt hêsantir bibûya. Bêhna te dê fireh bibûya? Çi heye di nava te de? Gergerînek. Çi diqewime li wir? Digevizim. Di destê dudiliyê de. Çi danêvareke fatsînok ji şevdestê havên girtiye. Kêlîka herî zor ji mirinê re. Kengê dest pê kir vê bêhntengiyê nizanim. Pêşiyên me jî nizanin. Ji me çêtirk jî nizanin. Wan jî destpêka wê nedîtiye. Wekî ku kesekî paşiya dinyayê nedîtibe, kesekî jî destpêka vê êşê nedîtiye. Her kesê ku li xwe hay bûye, li hebûnê hay bûye, ew bi bedena xwe ve, ruhê xwe ve, dilê xwe ve zeliqandî dîtiye. Pê ve dirûtî bi benên qayîm. Ji bêhntangiyê re tu sedem ne hewce ye. Xeberek ji te re tê, te dît dilê te êşiya. Wêneyekî şanî te didin, dilê te diêşe. Gotinek li ber guhên te bikeve, sar be, germ be, her tişt asayî be, tiştek nebûbe jî tu ji xwe re sakin bifikire, biponije, te dît dîsa êşê xwe avêt ser dilê te. Ew gunehê dil çi bû ewqasî bi êşê hat darizandin heta rewa tê de heyî? Nebe nebe, ew dilê pêşî, ew dilê ku çûbû sêvekê. Ev hemû ne qeda û belaya vê sêvê bin? An qeda û belaya wî dilî? Sêv sebeba dil e yan dil sebeba dil e? Ev çi êş e her tim bi çêl e? Ev çi çêl e wekî werîsê heft gundan dûr û dirêj e? Ev çi dil e? Çi berfireh e? Çi êş tê dikeviyê, tê de dihile. Ev çi xemgîniyeke giran e li ser milê min ji sivikiyan ketibû ser hev. Ku hemû kulan hilgirim, li ser hev binijînim, bi azmûnên salan dawerivînim û neweşînim. Ku guhdarekî jarê û waweylêya min nîn be, ew ê çawa tê de bi cih bibin di dil de, çawa wê neterikînin ji dil heta bi nênûkan. Devê kuwarê vebûye, sersala min a xemgîniyê ye. Dîsa bi xwe re dipeyivim. Kesê bi xwe re dipeyivin dengên wan nequtifandiye qey? Hest mirov dikujin. Ji evînê dizên hemû. Di evînê de difetisim. Kengê ez ê xwe bigihînim wê pileya wêrekiyê? Kengê ez ê binkirasê dil jê bikim û hemû xêr û gunehên wî li ber çavan raxim? Bavêjim ber pêyên bedenê, ber pêyên hiş û êqil. Kengê? Bejîn diviya ji ruhê min re, ji xwîn û heriyeke dîtir. Ku bîr bibira ji kar û barên dil û bikariba pîş pê bikira û ev bêdengiya min bihûnanda, binijinanda ji bo hêvîdarkirina dahatiya hevîsar re. Hezkirin gunehekî veşartî bû û min bi vê dizanî. Mixabin pêlên dilê min li dîwarên rûyan, dîwarên hesinî û asê ketin. Êdî pirseke bi tenê hew tê kirin, tê xunandin. Êdî payîn bê sedem e. Teqepaşî mêranî ye. Vê payîzê gelek hîle li min kirin. Tu ji bîr nakî. Nexwe here bimire ji xwe re. Peyvek bû rêguhêza enî nivîsa min. Bû kulek û ma. Di qata bilinda jiyanê de, di agirê bîranînan de wekî pûş serdanpê diqirqiçim, dişewitim. Yezdanê êgir, ev dijwarî ne ji cîrîtiya te ye. Hestiyên min bêhna xweliyê kiriye. Bajen, bajen, Yezdanê bê! Ev babelîsk ne gela ciya te ye, bayê pêyên hespan e li ser xwelî hestiyên min. Di şûna çavên min de du qulên mişkan mane, hestiyên min bayek bila bi te wê bifirin. Şûna kurmê Nebî Silêman di laşê min de çêbûye. Por e, serî kiriye sîvdarok. Tu wekî bêhneke giran î. ketibû ser hemû parçeyên min. Heta bi nênûkan di xwelîdankê de ketibû mûyên weşiyayî. Wekî xencereke zengarî gava bêhna te ket laşê min êşand. Wekî tîra ji bedena şervanekî xafil bê derxistin, gava peyvên te ji bedena min derketin êşandin. Ez di rojeke ji wan rojên ku qet dahatî neketiye dawa min de me. Li pêşiya min tenê dîwarekî geriyayî, yekî kevirî ku ji aniha pêk tê ye. Sebeba êşa min jî gişt ev e. Dilekî hêvîxav bi êşa bendemana şevçiraya ronak gava bibe rênîşandêra enînivîsê êdî damarê xwînê wê qut bibe. Divê girêk bên girêdan. Ev danê êvarê çi dijwar e? Wekî xwêdaneke zeliqonkî ya tebaxa tirîgihînê. Demûşiye bi binê ruhê min ve girtiye zemên. Kêlîk daxdayî, roj daxdayî, wext daxdayî. Hemû emrê min piştî bişirînekê daxdayî ye. Rojekê gava giyanê min hevalbendiya bi bedena min re biterikîne, ez ê di tenêtiyeke tîr de lê temaşe bikim. Ji xatirxwestinê re wê lawireke kedî tune be. Maça dawî wê li keviya qedehekê be. Dilmayîn û dilhiştina dil wê di dil de bimîne heta roja qiyametê.